Belê bîneran hem hewlên dîplomasiyên ku pîtkên serekwezîran seredanênê bo welatên herî bi bandorên cîhanê ku bandorî li ser siyaseta deverê heye û hem hewldanên berdewam û piştûdirêjî ji bo çaletkiya çareserkirina vê kêşê bi awayekî bingehîn bêguman êdî derencameke serekwezîrên Kurdistanê bi xwe gotî êdî digel hikûmeta Iraqê gehiştine çareseriyekê ji bo pirsgirêka mûçê fermanberên Herêma Kurdistanê û mûçexuran bêguman. Bandoriya vê li ser bazarê gel û velivîna bazarê çi ye? Şukrî Cemîl ew rêveberê Odeya Bazirganiya Duhokê ye û li Duhokê digel me ye. Kak Şukrî dema te baş be. Êdî yekem car e, yekem cejn e ez barim xelkê Herêma Kurdistanê du mûçan ser êk dê wergirîn. Piştî demekê bi hin firehiyekê gelek şerekê pîskolojîk û li nav xwe Herêma Kurdistanê jî derheqê wan tate kirin. Kewata ev e ta çend bi xwe velivîneke baş diexîte di nava bazarê de gelo? Zor spas. Em wekû jûra bazirganî û pêşesaziya Duhokê di heman dem de xelkê deverê bi giştî û bazirgan bi taybetî digeşbînin bi rolê rêzdar cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî ku ji bo çareseriya wan arîşên gel hikûmeta Iraqa Federal ku bêne çareserkirin bi rêka cenabê wî. Wekû ya diyar lê xweşhalî ve ku lêk nêzîkbûnek û têgihiştinek peyda bû nabeyna tîma hikûmeta Herêma Kurdistanê û tîma hikûmeta Federal li Bexda ku ev lêk nêzîkbûne rewş berev qerarbûneka aborî ve çîtin û xelkê me pitir şiyanit ma de ku van rojê borî de ku belavkirina mûçê meha du hatiye xerckirin li ser xelkê Herêma Kurdistanê û fermanberê Herêma Kurdistanê û li dîv belavkirina cihetê peywendîdariyê Wezareta Darayiya Herêma Kurdistanê ku berî cejna Remezanê dê mûçeyê meha sê jî ête dabeşkirin ser hewelatiyê Herêma Kurdistanê ku ev e bi rastî cihê dilxweşbûnekê ye û cihê aramiyekê ye bo xelkê Herêma Kurdistanê ku velivîneka baş li bazarê Herêma Kurdistanê dirust bûye û ku xelkek qesta bazarê diketin û diçêtin kelûpelê xwe cejnê baştirîn şêwe bikirîtin. û proseya bazirganî li berev pêş biçîtin. Helbet ya diyar e xelkê me li Herêma Kurdistanê bi giştî û bazirgan û xwedan sermay û weberhêner, xwedan kar bi taybet her demekî bawerî bi hikûmeta Herêma Kurdistanê hebûye û dê hebîtin. Ev arîşêt hatîne pêş li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê ji li hikûmeta Iraqa Federal ve bûyne ku hemî gava hikûmeta Iraqê viyaye arîşa bo hikûmeta Herêma Kurdistanê dirust biketin. Hikûmeta Iraqê hemî gava viya bûye hemî şiyanê xwe mezaxtîne ku qewarê Herêma Kurdistanê kêm biketin û Belê, helbete pirseke cidî heye di vê meselê de. Yanî pêwîst e xelkê Kurdistanê guhdariya kê biket gelo? Guhdariya wan dengan biket ku berdewam nearamiya derûnî ya bazarî li cem xelkê peyda dikin, berdewam mijara mûçe û qûytê xelkê Kurdistanê dikene keresteyekê siyasî û propagandayên hilbijartinan, an pêwîst e xelkê Kurdistanê guhdariya masderê serekî, berpirsê yekem ku peywendîdarê vê pirsê ye bike. Bi nimûne, daxwaniya serekwezîran ku pirsgirêk çareser bûye. Ev e ta çend rengvedan heye ku xelk pêtir bêguman bawerî dirûst be. Wekî min îşaret pê daye ku bawerî li nav xelkê me de baweriyeka tam ya bi hikûmeta Herêma Kurdistanê hey. Bes ev nebaweriye heye bi nebaweriya bi hikûmeta Iraqê hey ku Iraq hemî gava pêgîr nebûye bi wan rêkeftinê hatîne îmzakirin gel hikûmeta Herêma Kurdistanê. Bes ev rûke piştî diplomasiyeteka bilind ya serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku piştî seredanê wî bû ji dervê welatî bû Amerîka bû wan dewletê ku şiyan harîkariyeka baş bû hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin ku ev rûke li gel hikûmeta Iraqê gehiştine vê rêkeftinê û ev rêkeftine hatiye îmzakirin ku nû hew paş ve careka dî ev rêkeftine têk neçin û lawaz nebine ve. Ji ber hindê jî ya diyar e ku Ev biryarê têne dan ji layê. Mehkema Federaliya Iraqê de ku hemî tiştek li pişt hebûye ne ew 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 mehkeme neşitin karekê karê xwe biketin ke karekê azadane yê ser yê serbixwe biketin herdem bû hindê bûyne ku bo lawazkirina qewarê Herêma Kurdistanê û ku xelkê Herêma Kurdistanê bêzar bibîtin ji hikûmeta Herêma be gel hindê jî xelkê Herêma Kurdistanê bi xweşhalî ve mitmaneka baş ya bi hikûmeta Herêma Kurdistanê ku Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê yê rij de ser ser destveynana hemî armancê xelkê me bi taybet yê aborî ku xelkê Herêma Kurdistanê careka dê tûşî van qeyrana nebîtin ku ev qeyranê aborî nebine pele û nebine dengûbaz ku xelk kengî dê mûçê xwe wergirît kengî dê bûdce ji Bexda hête ve. Xweşhalî ve ev rêkeftina hatiye kirin bi hewl û bizava serokwezîran bûye gel tîmên Herêma Kurdistanê ku şiyayne berqerarbûnekê dirust bikin ku careka dî ev arîşe dubare nebine ve. Ya diyar e jî ku cenabê gelek cara îşaret ya day ku em di xweşiya de bi heval în û di nexweşiya de bi tenê ne. Li meha Remezana pîroz de me dît çend karesat bi serê parêzgeha Duhokê hatin. Ji wana lawafaweka mezin li Duhokê çêbû me dît demildest bi rastpardiya Serok Barzanî ku cenabê Cenabê Lîwa Cenabê Fermande Mensûr Barzanî ku hatiye di nav xelkî de û xwe xelkî kiriye xudan û di maweyekê zorê kurd de di maweyê 48 saete de ev xelkê zarmend hatine qerebûkirin ev xelkê ev xelkê hatine xwecihkirin hindek şiqa be hindek xaniya be qerebûyeka baş a malî pêşkêşî wan kir yanî ev cihê dilxweşî ye bo xelkekî ev xelke diyar bû bo xelkekî ku mitmaneka baş Ya hey bê hikûmetê ya dî jî sotina bazarê Çelê. Bi rastî sotina bazarê Çelê jî karesateka geleka mezin bû. Ev karesate yanî demekî de hate pêş ku çend rojek mayîn bû cejnê. Ew deme ku ew demê ku hemî bazirgan karê xwe dikin ku Keloperet xwe wan çend roja da bifiroşin. Ew roj bûn ew rojê ku mûçê meha du hatiye pêşkêşkirin ku ber bû ev ev bazara xurt bidin. Wî demî de bazarê wan ev arîşe bû çêbû bazar hate sotin bes demildest hikmet a Herêma Kurdistanê rabû pêkînana çend lîcaneka û her rojê de ew ew lîcan bazarî vegerandin û ku hindê bo qerebûkirina Van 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 dikanet bû ku zareka yek car mezin pitirî heftê sal di ku gehiştiye wan dikana ku careka dê qerebû wan bête kirin, van roja de înşala qerebû wan jî dête kirin. Ev e cihê dilxweşiyê û cihê serfiraziyê hem bo hikûmeta Herêma Kurdistanê hem bo layanê Partî Demokratî Kurdistan ku di nav xelkê me de rojane di berdewam bûn ku xwe li xelkê dikire xudan. Ev e cihê serfirazî û serbilindiya xelkê Kurdistanê ye ku ewro bibîn ku hikûmeta we di vê arîşeka wisa mezin de hey. Di aboreke hosa yê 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 zeîf de ku hikûmeta Iraqê bi hemî şanê xwe yê muhareba hikûmeta Herêma Kurdistanê kir ku aborê wê lawaz biketin û bişêtin qerebûkirina xelkê Kewata kak Şukrî êdî te berfirehî behsê komeke babet û pirsgirêkan kir. Ez çanda beşekî pirsên min bûn lê te bersiv dan. Kewata xelk çawa tê bigihît gelo? Weke te gotî di demê berfirehiya de her kesek xudan e û her kesek destkeftiyan pê xwe zanî. Ev heqîqeteke li Herêma Kurdistanê. 33 sal e, taybetî jî 20 sal e piştî prosesa azadiyê. Her demê ku qeyran çêbûn, tengavî çêbûn, hemû alî xwe dene paş, hêcetan digirin, biyaniyan digirin, tenê aliyek di sahê de dimînît ev e jî partî ye. Ev e ne pirseke atifî ye, ne pirseke aydolojîk e, ev e pirseke heqîqet e ji ber ku em waqî dişopînî. Kewata bo çareserkirina vê mijarê jî gelo eger aliyek hebît bêt xelkî bifiroşît pêwîst e xelk çawa teamulê diyel biket? Çawa van rewşa bişopînî bi rastî ew ê ku tengaviya xwe ragir bît, pirsgirêkan çareser bike. Xelkê me dibînitin, xelkê me yê di nav barodoxê Ewrûkê Herêma Kurdistanê de, xelkê me dizanîtin ka kîş layen yê berpirs e ku wextê demê nexweşî peyda dibin. Demê nexweşî peyda dibin mirovî pêwîstî bi hevala heye, demê nexweşî peyda dibin mirovî pêwîstî bi layenê xwe yê dirist heye. Ew layenê dirist yê me kî ye? Ewrûkê hikûmeta Herêma Kurdistanê diyar kir, aşkera kir ku yê rij de ser destveynana hemî mafê Herêma Kurdistanê ji gel hikûmeta Iraqê ya diyar e jî çend bizava diketin, çend. Çend geryana diketin, çend geryanê ji dervê welatê diketin yê diplomasî. Yanî pitirî pitirî deh rojan pitirî wa bizanim yanî li dîf malumat min Serokê Herêma Kurdistanê Emrîka mabû çend dîdar û li ser astê bilind hatine encamdan ku bişêtin mafê xelkê Herêma Kurdistanê her çi ne bitin zemanekî bide tê ji layê ji layê Umam Mutehîde be ji layê dewletê zilhêz be ku evî xelkî razî biketin dubare nekevine arîşa arîşê di vî xelkî bine çareserkirin arîşê di Herêma Kurdistanê bin bin bir bin gel hikûmeta Herêma Kurdistan gel hikûmeta Iraqê divêtin ev arîşe nemîn bila ev eqliyeta li Iraqê jî bi ron û aşkira bîtin biwa ku bi sedan sala yê şerî gel Herêma Kurdistanê dikin negihiştine çi netîca Hîç hîç baweriyek bila bû hîç baweriyek bila bû wan çê bibîtin ev baweriye ku gel wan jî bibite destûr ev destûrê li Iraqê hatiye danan ku li Herêma Kurdistanê berqerar bibîtin li dîvî destûrî ku em jî wekû Kurd bigehîne mafê xwe xelkê me dizanîtin hikûmeta Herêma Kurdistanê ya rij de serdabînkirina hemî mafê wan taybet mafê şayesteyê darayî yê ku hikûmeta Herêma Kurdistanê li gel Bexda her û arîşe ne û li gel hindê jî ev arîşê bo xelkê me çêdibin hikûmeta Herêma Kurdistanê xwe lê dikete xwe dan. Belê. Belê gelê spas Şukrî Cemîl Rêveberê Odeya Bazirganiya Duhokê li Duhokê gel me bû.